كتابخانه کی ام هرن كتابخانه کی لمدياد خليل ال هیم کارسازکه همجی نویسکارکه 3 سال بره دست به کتابه کی کر و قدا ناوه پرتوکاویجی sözler و şiirlere. Nivîskarê midyadê dixwaze ku pereyên ku ji pirtûkê werin bide xwendekarên yên hewcedar. Ey aşkın deryası Midyat, saygın tevazuyla yoğrulsun. Sevgin merhamete dönüşürse diğer gam soyadın olsun. Hey sevdanın başkenti Midyat, gönül deryasına hicretin olsun. Mana aleminde lisan kavrarken susarak konuşma adabın olsun. Midyat bi çand û kültura xwe ya qedîm û kevnare ji gelek hunermend û nivîskaran re bûye cihû war. Kıymetli bir eser. Ji van hunermendaniyek jî Xelîl El e. Ew bi xwe karsaz e lê di gel karsaziyê helbest û berhemên edebiyatê jî dinivîse. Dibe insanê got kitaba nexwênê pişta dîwêr nabînî. Ev gelekî girîng e. Zaten di toplumê de, di jiyana insana da pirsgirêkê got hene, problemê got hene hemû ji nexwendekarî ye. Çünkü kalem ji her tiştî qewwetlîtir e. Pirtûka helbestvan a Xelîl El ya bi navê sözler ve şiirler derket. Pirtûk ji 215 rûpelan pêk de. Bilgi tê heye, donanım tê heye, tecrübe tê heye, her tiştê heye. Ve wexta got yani gerek bi vê nêrînê homejên li kitaba. Kitap ji wê awayî zêde muqaddesin, zêde qîmetlî ne. Di pirtûkê de li ser mijarên wek xerîbî, hezkirin, evîn û midyadê gelek helbest û gotin hene. 215 rûpelin. Yani pirtûka me jî ya xeberê vecîz û helbestin. Yani nîvî helbestin, nîvî xeberê vecîzin. Nivîskarê Kurd dibêje pereyên ku ji pirtûkên werê ez ê bidim xwendekarên feqîr. Qazanca wê em ê bidine xwendekarê me, xwendekarê got muhtac bin. Ji bo wilo qirareke wilo mesta û em dixwazin got xwendekarê me yani ji vê maqsedê feydalanmış bine. Kitêb bi piranî li fuwaran li ser înternetê û li navendên danûstandinê tê firotin. Kesên ku helbestan hez dikin dikarin pirtûkê bikirin û alîkariyê bidin xwendekarên hewcedar. Gotiye Hüseyin abi ez Esra